Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelê misilmana em niha li Uhudê ne. Ev camî niha li Uhudê çêkirina. Ew dera he jî Uhud mezarliya. Yanî Uhud cihê herba eshabiya û muşrika ye. Li Uhudê 70 eshabiyê Pêxember aleyhî selat weselam hatine şehîdkirin. Amê Pêxember Hezretê Hemza hatiye şehîdkirin. Lê belê dîsa muşrika zora misilmana nebiriya. Ev tepê ku em li ser in jî jê re tê gotin Eynen Tepesî, Okçuler Tepesî. Li vê dê Pêxember aleyhî selatû weselam newbeçî danîbûn û ji wa re wiha gotibû, Ez mexlû em mexlûb jî bibin em mixalib jî bin cihê xwe terk nekin. Piştî di serê pêşî de wextê ku misilmana zora muşrika bir û muşrik revîn nobetçiya gotin ku va zaten me herf qizinc kiriya em ê cihê xwe terk kin. Yê mezinê wa ji wa re got ku heyra pêxember talîmata wî wiha bû gotibû cihê xwe terk nekin ema biya wî nekirin çûn. Piştî ku çûn Xalidê kurê Welîd mezinê siwara bû bi siwara li dora çiyê tepe zîvirî û hem ji aliyê pêş ve hem ji aliyê paş ve muşrik hatine misilmana û misilman ji hevdû bela bûn û misilmana gelekî îziyet dît. Xuda Eze we Cella me bidê xatirê va sehabiyê Pêxember aleyhî selat we selam me bidê xatirê va şehîda û me bi wa re heşr bike. Amîn.